Malbata Meymun Hanım. Hebu tu nebu, bav pir bu, lav mir bu, tav dur bu, bağ gur bu, daristan sar bu, demsal zivistan bu. Berf bariya u bariya, berf bariya serdaran sermalan, havurdor sipi bu, daristana şirin bu daristana sipi. Malbata Meymun Hanım'e çarkes bu. De, bav, zarokenwan Miko u Mike. Mike 7 sali bu. Birayê wê Miko jî 3 salî bû. Miko ji bo her tiştî digiriya û lîstok ji destê xwişka xwe dikşandin. Miko û Mike dîsa şer kirin. Miko got, lîstoka min e, bide min, bide min. Mike pir hêrs bû. Na, ev lîstoka min e, ez ê bilîzim. Bavê wê ban kir. Keça min, birayê te dixwaze bi te re bilîze, nikare bibêje. Diya wê ban kir. Keça min, tu lîstokan bi xweşî bixwazî, ew ê bide te. Mike hema lîstok avît erdê û giriya. Hûn ji min hez nakin, her tiştî didin birayê min. Xwezîka Miko tu nebûya. Meymun Hanımê got, delala min, em çawaş te hez nakin. Ez zanim Miko carnan te aciz dike, lêş te pir hez dike. Mike hê digiriya. Na, ez ji birayê xwe hez nakim. Xwezîka tu nebûya. Meymun Hanım pir xemgîn bû û got, tamam, a baş, îro ez û Miko herin mala diya min. Tu jî bi rehetî bilîze. Em herin soba dapîra te dadin, niha pir bêriya me kiriye. Te jî bêriya dapîra xwe kiriye Miko, em biçin. Miko got, erê, dapîra min, dapîra min. Mike got, hey, Miko tu ne, girî tu ne, şer tu ne. Ev ê lîstok ji min re bimîne. Ez ê tenê rehet ji xwe re bilîzim. Oxur be Miko, bye bye. Piştî ku Miko û diya xwe çûn, Mike lîstokên xwe giş vala kirin erdê. Xule çêkir û got, çi xweş, tu kes lîstoka min xera nake. Lîstokê min ji destê min nakişîne. Mike bi rehetî lîst û lîst. Lê paşê tenê aciz bû. Belê Miko carnan lîstika wê xera dikir. Lê bi hev re malok dilîstin, bi gogê dilîstin. Tenê lîstin nexweş bû. Çû cem bavê xwe û got, bavo, ez karim biçim derve. Bavê wê got, belê keça min, biçe, lê baldar be, berf dibare, tu neşemite û dur neçe. Meymun Mike bi kêf bazda, lepêk, kum û paltoyê xwe xwe kir. Derket ber malê ji bo bi berfê bilîze. Lê tenê nexwast bi berfê bilîze. Çû xweş kanguru gogo û xwişka xwe bûka berfê çê dikirin. Dîsa vegeriya malê, ji bavê xwe re got, bavo, ez tenê pir aciz bûm, naxwazim bi lîstokan bilîzim. Bavê wê pirtûka xwe danî û got, tamam keça min, here albûma me bîne. Em li wêneyên te yên biçûkaniyê binêrin. Kêfa Mike pir hat, baz da albûmanî. Yek bi yek li wêneyan nêrîn. Mike biçûk bû. Di wêne de çavên wê sor bûn. Merak kir û pirsî, bavo, çima çavên min sorin? Bavê wê bersiv da. Tu biçûk bû. Lewra ji bo gelek tiştan tu digiriya. Mike got, bavo, wek birayê xwe ez digiriyam. Bavê wê got, belê. Dema zarok biçûk bin, carnan nikarin bipeyivin. Îcar digirîn. Ne tiştekî baş e, lê divê em hinekî bênfireh bin û tiştan bi xweşkayî bibêjin. Mike got, rast e bavo, birayê min dixwaze bi min re bilîze. Ez nahêlim, ew jî digirî. Mike û bavê xwe li wêneyên din nêrîn. Mike hembêza bav û diya xwe bû. Ew maçî dikirin. Mike got, bavo, dema ez biçûk bûm, we ji min pir hez dikir, ne wisa? Bavê wê keça xwe girt hembêza xwe û bersiv da. Keça min, em niha jî ji te pir hez dikin. Lê dema zarok biçûk bin, nikarin tenê xwarinê bixwin, bilîzin.
Lewma em mecburun bi Mîko re bêtir alakadar bibin. Tu dixwaze em lê nenêrin. Bila Mîko xwe bi sobeyê ve deyne. Birçî bimîne. Mîkê got, na bavo, ez ji birayê xwe pir hez dikim. Êdî ez ê baştir lê binêrim. Min pir bêriya Mîko kiriye. Bêyî wî ez pir aciz bûm. Başê ku birayê min heye. Mîkê pir bêriya diya xwe birayê xwe kiribû. Dema derî lê ket bi kêf baz da û got, Mîko hat, Mîko hat. Rastî jî Mîko û diya xwe vegeriya bûn. Mîkê û Mîko bazdan hevdû hembêz kirin. Carekê din şer nekirin.